Di hefteya borî de Trump soz da ku ew ê kar û perwerde ji bo Efrîqiyên Emrîkî pêş bixîne û her wisa taxên wan baştir bike da ku ew karibin tê de bijîn. Di kombûneka li wîlayeta New Hampshire, Trump sûc xiste stoyê Demokratan ku wan çi kar bo kêmaniyên Emrîkî nekirine. This is the year that the people. Ev e sala ku gelê Amerîkî bi polîtîkaya demokratîk hatine îxanetkirin. Bi milyonan hemwelatiyên Amerîkiyên Efrîqî û yên Hîspanîk êdî siyasetvanên ku ev pir û pir caran têk birine qebûl nakin. Piraniya dengdarên kêmanî Trump naxwazin, lê hindek ji wan dixwazin delîvekê bidenê. Kandîdê Komarî her wisa hewl dide xwe bigehîne dilê kesên Hîspanîk. Lê ew hêjta digel wê yekê ye ku dîwarekî di navbera sînorê Amerîka û Meksîk ava bike. Trump dibêje, Clinton direwa dike û wê terorîzm ava kiriye. Trump her wisa îdia dike ku Clinton gendel e. Access and favors were sold for cash. Gihiştina wan û qenciya wan bi pere hatine firotin. Pere hebe, mafê te yê gotinê jî heye. Pir û pir caran kesên ku dirav bexşandine Clinton Foundation yan pere dane Bill Clinton, reftarên taybet ji Wezîra Dervê Amerîkî Hillary Clinton dîtine. Biryar bû ku Clinton li wîlayeta Nevada li ser pêşketina karên biçûk axiftina xwe bide, lê ew ê li ser îdiayên Trump yên li ser kêmaniyan biaxive. Hillary dibêje ku Trump beramberî kesên pêstspî li ser Efrîqiyên Emrîkî diaxive û gotinên xirab wekû hejar, bêperwerde û tawanbar bi kar tîne. Clinton her wisa dibêje ku Trump alîkariya grûpên radîkal yên kerbê dike. His disregard for the values that. Trump nirxê Amerîka kêm kiriye û xistiye dê metirsiyê de. Kandîda Demokrat her wisa dibêje ku Trump neyê baweriyê ye di demê krîzên siyasî de.